Tora Idlibê ya nûçeyan belgeha amara qurbaniyên êrişên rejîma Esed û Rûsyê li ser bajarê Idlibê di sala 2019 de belav dike. Her li gorî Tora Idlibê ya nûçeyan di înfografîkekê de aşkere kiriye ku di sala 2019 de di çarçoveya berdewambûna êrişê ezmanî ya rejîma Esed û Rûsî li ser bajarê Idlibê û gundewarên wê de û di encama teqîn û êrişên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê li seranserê Idlibê bêhtir ji 1960 sivîlî di nava wan de 420 zarok û 275 jin hebûn, hatine kuştin. Li gorî amarên tora navborî de hatiye ragihandin ku heyva pêncan tundtirîn heyv bû di berawerdiyê bi her du heyvên Hezêran û Temûzê ku bêhtir ji 326 kesan di nava wan de 72 zarok û 40 jin hebûn, di encama bombebarankirina balafirên şer yên rejîmê û Rûsî de jiyana xwe ji dest dane. Her wiha Tora Idlibê da zanîn jî ku rejîma Esed bi piştevanê Rûsya di sala 2019 de çar operasyona leşgerî li ser bajarê Idlibê û gundewarên wê encam daye. Ya yekê di heyva Sibatê de bû, ya du di Nîsanê de hate encamdan û operasyona leşgerî ya sê di meha Tebaxa borî de û ya çar û ya dawiyê berî du mehan rejîmê dest pê kir û ta niha jî ew operasyon li ser Idlibê berdewam e û rejîm roj bi roj pêş ve diçe û kariye ta niha bêhtir 45 bajarok û gundên bi ser Idlibê ve têxê bin kontrola xwe de. Û serbar kir ku tevî îmzekirina hejmarek rêkeftin derbarê Idlibê ku yek ji deverên kêmkirina asta şer e di navbera her sê welatên girantor, lê tevî vê yekê jî rejîma Esed di êrişê xwe de li ser bajêr berdewam e. Ta roja îro bi tenê welatiyên sivîl dibine qurbaniyên wan êrişan.